Zivistanê û nexweşiyên zivistanê. Dixwazî bira şew be, nezle be, grîp be van tiştê din bin tevek. Ger meriv mihafezaya xwe ya pêşî û ya yekem bike ew baş e. Îja meriv bixwaze ekstra tişta bike ka werin em bi hev re van çayên weke dermana hem bibînin. Dinya bi cayek de cemidî û êdî zivistan hat. Ji ber vê jî meriv zûtir nexweş dikeve. Ji bo pergala laşê meriv xurttir bibe û meriv xwe ji nexweşiyan biparêze, çayên nebatan zehf baş in. Wexta em nexweş dikevin, wexta serma dikevin ji bo wana nane lîmon e, ixlamûr e, vana em vedixwin yanî. Nane lîmon, ixlamûr, ada çayê yanî vana têne bîra min. Hewa her ku diçe sar dibe, êdî hema bêje zivistan e. Di van mehan de însan herî zêde bi zekemê û şewbê dikeve. Ji bo ku em xwe ji van nexweşiyan biparêzin, dermanên xwezayî û çayên nebatî gelekî baş e. Zivistanê de jî zencefîl, hewlûcan, zerdeçe vana bira meqeq tê de hebe. Xêncî wî dikarin tarçîn, Qaranfîl, adaçayî, ixlamûr, tarçin vana jî dikarin nav hev xin. Gelo ji bo sermayê kîjan çay baş in û ev çay çawa tên hazirkirin? Ew çaya zivistanê me xepira nav awa kel de du deqe bikelinin. Pir nekelinin. Ez dibihîstim nav gunda de gunda de ser sobê dikelinin dora royê dora royê dixwin fayda wî kî çê nabe. Bira meheqeq teze teze ji xwe re çêkin. Ji bo zarokan jî divê li gorî emrên wan çayên zivistanê bên amadekirin. Eğer yek salî nebûye yanî yek salî xilas nebûye bona wî jî hîro hatmî şew û ayva yapraxê bira nav hev xin bidin zara. Xêncî wî ji yek salî derbas bûye nav wî dikare ixlamûr jî nav wî xe bira bi hev re bidin zarê me mezin. Ji bilî çayên zivistanê divê meriv li xwarin û vexwarinên xwe jî baldar be û bi têra xwe avê vexwe.